Ji bilî şeş dergehên sînorî yên di bin destê çekdarên ser bi Tirkiyê ve, niha welatê Tirkiyê karê çaksaziyê li ser du dergehên din yên sînorî di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de dike. Kapısıyla ilgili hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Türkiye Abdullah Aran Waliyê Orfayê ragihand ku Tirkiye kar li ser vekirina dergehên sînorî bi Rojavayê Kurdistanê re dike. Li gorî Aran ku wan çaksaziyên dergeha Girê Spî ji aliyê Tirkiyê ve bi dawî anîne û niha li ser çaksaziyên dergehê ji aliyê Kurdistana Sûriyê ve kar dikin. Aran ragihand ku di demeke nêzîk de wê ew her du dergehên Girê Spî û Serêkaniyê wê vebin. Hêla sînorî ya di navbera Tirkiye û Sûriyê de dirêjahiya wê 820 kîlometre û neh dergehên sînorî di navbera Sûriye û Tirkiyê de li xwe digire û ew jî ev in. Yek, Dergeha Nisîbîn yan Dergeha Qamişlo li parêzgeha Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye, ji sala 2011 ve ji aliyê Tirkiyê ve hatiye girtin. Du, Dergeha Serêkaniyê ye yan jê Dergeha Ceylanpînar li parêzgeha Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye, ji sala 2014 hatibû girtin û niha Tirkiye dest bi vekirina wê kiriye. Sê, Dergeha Girê Spî yan jê Dergeha Axçeqele li parêzgeha Reqqayê yê Rojavayê Kurdistanê ye, ji sala 2016 ve di bin destê Hêzên Sûriyaya Demokratîk de bû, lê piştî êrîşa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê niha di bin destê çekdarên ser bi Tirkiyê ve ne û welatê Tirkiye niha kar dike ji bo wê dergehê veke. Çar, Dergeha Kubanê yan jê Dergeha Mirşid Peynar li Rojavayê Kurdistanê ye, di bin destê artêşa rejîma Sûriyê ye, ew jî piştî rêkeftina di navbera Qesede û rejîma Sûriyê de. Pênc, Dergeha Cerablos li parêzgeha Helebê ye, ew jî di bin destê çekdarên ser bi Tirkiyê ve ye. Şeş, Dergeha Bab El Selame li parêzgeha Helebê ye û di bin destê çekdarên ser bi Tirkiyê ve ye. Heft, Dergeha Bab El Hewa li parêzgeha Idlibê ye û di bin destê çekdarên ser bi Tirkiyê ve ye. Heşt, Dergeha Keseb li parêzgeha Latqiyê ye û ji aliyê Tirkiyê ve ew dergeh hatiye girtin. Herweha dergeha nehê di sala 2018 de welatê Tirkiyê dergehek nû li gundê Hemam ya di navbera Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatê Tirkiyê de ava kir. Ji neh dergehên sînorî yên di navbera Tirkiye û Sûriyê de, şeş dergeh di bin destê çekdarên ser bi Tirkiyê ve ne û du dergeh ji aliyê Tirkiyê ve hatine girtin û yek di bin destê artêşa rejîma Sûriyê ye. Mîdya Brahîm.